Fîlmê bi navê Hevpeyman ku wek cûreyê şer û romantîk û hatiye kişandin, li ser du însanên ji hev cudasekinê ku dilê wan dikeve hev. Dema ku efserê îstixbaratê Max Weyton di sala 1942 de li sînorê Afrikaya Başûr şer dike, Meryem Boz sujerê nas dike ku şervana berxwedanê ya Fransî ye. Her du însan aşiqê hevdû dibin û bi hev re dizewicin. Lêbelê çi qas bi hev re zewcan dîbin jî, di navbera wan de gelek sirên veşartî jî hene û ji ber vê yekê jî ew jî dibe sedema rageşî û pirsgirêkan. Di rolên sereke de Brad Pitt û Marion Cotillard cih digirin. Derhêneriya fîlmê jî Robert Zemeckis dike ku xwediya xelata Oscarê ye. Baskên bavê min. İbrahîm ji malbata xwe dûr di karekî înşaetê de dixebite û hîn dibe ku bi nexweşiyeke giran ketiye. Di jiyana İbrahîm de tiştê herî girîng û biqîmet malbata wî ye ku ew jê dûr e. Biraziyê wî Yusuf jî karkerekî ciwan e û dixwaze di karê xwe de baş be û pêş bikeve. Ji bo vê yekê Yusuf apê xwe qet fam nake. Di vê şantiyeya avahiyên komî de ku İbrahîm lê dixebite, şert û merc her ku diçe zor û zehmettir dibin. İbrahîm tim difikire piştî xwe dê ji malbata xwe re çi bihêle. Jiyan an mirin. Derhêneriya fîlmê Kıvanç Sezer dike. Senaryo jî dîsa ji aliyê Kıvanç Sezer ve hatiye nivîsîn. Çêkeriya fîlmê jî Soner Alper kiriye. Di rolên sereke de Menderes Salmancılar, Musab Ekici, Kübra Kip û Tansel Öngel cih digirin. Werdeka leheng. Ev girav ewqas xweşik e ku tim bi tavê diçirise û dibiriqe û her derê giravê bi darên şîn ve dijîne. Rojekê qeflek werdekên kovî yên serê wan şînin giravê wek havayî zen dikin û dadikevin vê giravê. Lêbelê her du qeflên werdekan pir li hev nakin. Li gorî efsaneyê werdeka tavê ya leheng ji bo tavê biparêze hatiye peywirdar kirin. Lêbelê dema ku pîrhevokeke nebaş hêza werdeka tavê hîn dibe, tê vê giravê û dide du vê werdekê. Heta niha her du qeflên werdekên cuda ku ev qas li hev nedikirin, ji bo giravê biparêzin dê bibin heval û bi neçarî dê fêm bikin ku divê hêzên xwe bikin yek. Ev fîlmê anîmasyona sê dîmenî bi hevkareya Rûs û Çînê ve hatiye kişandin. Derhêneriya fîlmê jî Viktor Lakisov dike.